ser piyane, em hemû li ser piyane. Ji bo raya giştî li dijî qirkirina jinan û qetilkirina Denîzan dem dema hesabxwestinê ye. Bêguman sedsala 21emîn hêjayê gotinê ya bi sedsala têkoşîna jinê were naskirin. Hêzên hegemonîk û xwedî berjewendî bi hemû rêbaza xwe êrîşê nirxên civakê dikin. Yê rasttir ku mirov bêje şerê qirkirinê didin meşandin. Êrîşî xweza, bajar, gund, çand, heta fikir û cewhera mirovan dikin. Xwe li ser ked û berhemên civakan didin avakirin. Mêr xistin amûra sereke ji bo ku hişmendiya xwe pêk bînin û bi koletiya jinê re ev yek zêdetir mehkûm kirin. Ev sîstem û hişmendî rastî serhildanên mezin bi pêşekitiya jinan û bi ciwanan hat. Bi hezaran jin li dijî sîstemê derketin û red kirin. Her çiqas têkoşîn û îradeya jinê bilind bû, hêrs û kîna zilam ya ku di sîstema desthilatdar de hekîm zêde bû û hebûna jina ya fîzîkî û fikir xistin armanca xwe. Li tevahî cîhanê rojane jin rastî kuştin û tecawizîkirinê tên. Azadiya jinê, azadiya civakê û hilweşandina sîstema desthilatdariyê. Ji bo vê hemû jinên li dijî desthilatdariyê serî hildidin û gavên ber bi azadiyê ve davêjin, tên hedefgirtin. Bi dehan jinên siyasetmedar û pêşeng kirin armanca xwe. Weke Şehîd Sara, Zehra, Hevrîn û bi hezarên jinên têkoşer û berxwedêr herî dawî jî duh di 27 Hezîranê de jineke siyasetmedar li Bakurê Kurdistanê Şehîd Denîz ji aliyê hikûmeta AKP û hevkarên wê yê hov hat şehîdxistin. Em weke Yekîtiya Jinên Ciwan di serî de sersaxî ji malbatê re dixwazin û soz didin ku di xeta Şehîd Denîz û hemû şehîdên vê xetê di asta herî jor de têkoşîn bidin meşandin. Kesên ku destê wan di xwîn rijandina zarokên vê gelî de heye wê bên hesabkirin, em hemû Denîz in. Şehîd namirin, bijî îradeya jina azad, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo.